Geçima me pirs e, ew jî dewletê meran meranê me girtiye, em cî de mane, cîkê ku em heywanê xwe lê biçêrîn tune yî, em pir perîşan û şîvar bûne. Wexta dewlet meran meranê me bigire, em awa cî de dimînin, birçî dimînin. Silv îdara me li vî heywanê ha ye. Wela em dixwazin ku dewlet meranê me negire, em parî îdare bikin. Wexta bigire em cî de dimînin, em perîşan in. Em pir perîşan dibin. Wexta dewlet ku meran û xizîne û meranê van de re bigire, em cîkî ku pê de herin tune ye, em dikevin yoxsiziyê. Abê em pê şeş meh ji bîna berfê de dimînin, em bozlî dibin, em heya ya biharê wî heywanê xwî dikin, borcê xwe didin. Em perîşan dimînin qurban. Wellahî zivistana îsalî ez te re bêjim bi şekilkî wisa zorî derbas bû ku her însan yanî ji ji canê xwe bixmiştibû. Ez te re bêjim ê tabî heyvancılık tu bifiroşî tu têya zirar dikî, tu xwîkî tabî têya zirar dikî. Em bêjin tona kayê bibe meylanik ê ka mêrik 50 pezî wî be 10 ton kana 20 ton ka têr nake. Ê 20 ton ka meylanik de dike 20 meylar pere. Ne wisa ye. Ê wî pezê anê jê nîvî telef dibe, nîvî jê geber dibe. Em bêjin heqê çiftçîtiya heqê şivaniya xwe bîle dernaxe. Ji ber wî sixintî ye. Zemankê titûn hebû, mêrik ji xwe re pênc dolan titûn ekmiş dikir, pê xwe qurimiş dikir. Awê titûnê dan qaldirmiş kirinê. Li vira şeker fabrîqesîkê mesel Mûşê. Ana şeker fabrîqesîkê heye, ewa 20 sal berê tona titûnê şekerê 100,000 bû hê 100,000 e. Ew jî qota jî xist qota qota jî gîtîkce da qadirmişkinê ji ber wî tabî mêrik qota wî tune be nikare ekin jî bavêje. Ê temamê ekin jî wisa bi zor bî. Em bêjin lîtra mazorê çiqas e 5 milyon pere ye. Mêrik 10 dolim rake çiqas mesrefa wî dibe, 20 dolim rake çiqas mesrefa wî dibe. Ji ber wî sixintî dibe. Hinekî dewlet em bêjin ji bera Avê veya xwe desteka xwe hinek zêde bike. Ez te re bêjim van tiştê hana em bêjin ekin, pincar veya xwe titûn, jeveş vana hinekî têkeve yûrliyê têkeve tiştekî baş çêbibe ku meriv jê fayde bibîne. Ez zanê ez vêm gava ku dewlet hinkî destek bide miletê em bêjin mêrik 100 dolim eraziyê wî ye. 100 dolim eraziyê xwe mêrik nikare Qadirmîş bike ji ber mazotê ha. Hinekî mazotê kêm bike. Û hinekî desteka em bêjin heywanê. Mesela em bêjin em çiftçî ne desteka heywanê ana çawa qupe dike em bêjin serê heywanê 20,000 dide. Tiştekî faydelî bide. Ew ê însan her kes xwe re bi heywan re veya xwe bi çiftçîlixê re bi ya bi şeker fabrikasiyê re tiştekî faydelî be. Em bêjin tona salekî salwext pê re uğraşmış ye tonekî de 100 milyon. 100 milyon ka hesab ke dike çiqas pere. Zanî bi şeklê wisakî fayda wî ji miletê re çêbibe em ê xwe qurimiş bikin, gidermiş bikin. Desta memleketê me, desta gundê me av bide. Ez te re bêjim erazî me pir e, ava me tune, te boşî boşî neyî. Mesela we nikarin bîn. Em nika na mümkün ava na em imkanê xwe nikarin avê bînin. Ancak ancak dewlet ji me re avê bînin. Dixwazin dewlet alîkariya me bike. Ez te re bêjim derd destê rehmetê dirêjê me bike û em beklî bikin. Mesela ova gundê me tu dibînî mesela ovekî xweş ê, temiz ê, ava me tune yê, ji heqê mazotê milet nayê der, ji heqê patosa milet nayê der. Gelê tune yani gundê me olduğu gibi mesela merkeze bağlı bir köydür. Yani bir Muş'un mahallesidir. Herhangi bir şey yoktur. Yani gundê me verimsiz bir köydür, bağımsız bir köydür. Ne serî heye ne semyan heye. Em dixwazin ji bona gund dewlet îmkanê ku çi heve dikarin em dikarin destekê bidin me dewlet. Av derxê mesela hinekî destekê bidin miletê xwe, miletê me ji xwe re hinekî destek mesela em bêjin tiştê ku ji dewletê ji milet re faydelî yê ji dewletê re ji fayde tabi ata ku milet feqîr dewlet jî feqîr e. Yani mesela van kurê apê min va li vir in em mesela aşxwe viya dixin baxçe du dolim dolimkî temam tune dixin baxçe ew divê dora min ew divê baxçe hemiya eş divê diçe te berayê diçe. Kîla bacana mesela deket 5 milyona, deket nam çiqasî, ê van îmkanê hanime em nikan cekî baxçeyê xwe yetişmîş bikin. Ka me vê eraziyê hanê me çawa elînê deynin vê av. Ê bira wele em dixwazin dewlet dest bavê me, em dixwazin dewlet destekê bide me, em dixwazin dewleta me hinekî ava me, hinkî sorun morinê me hinkî çê bikin. Em ê ji xwe re mesela çapana di gundê me de yanî tamamê gundê me çalışkan in, dixebitin, yanî çapala me jî divin feqet av tune ye.